Yekîtiya Jinê Ciwan a ji Dirbêsiyê me. Ji xwe em festefala Şehîd Zîlan a şeşemîn em dar dixînin. Ji xwe ew du royê, rojek sporî, rojek dîrokî. Ji xwe roja sporî herî girîng me têxîne. Ji xwe wê grûpê ê sporî wê tevlî bibêne. Basketbol e, pîng pong e û futbol e. Û wê erda keretê ji xwe wê hebe. Wek şexsa Şehîd Zîlan Kejmer jî wek jinên ciwan wek xwedawendek e. Xwedawendek azad ji me re ye. Wek Rêbertî dibêje Şehîd Zîlan wek qomîtana min e û em wek em ça bêjin em wek hêza yanî em hêza xwe jê digirin. Şehîd Zîlan pir kêfa ji sporê re dihat, kêfa ji muzîkê re dihat. Em jî dixwazin ser ya Şehîd Zîlan em bimeşin, em tekoşîn bikin wek Yekîtiya Jinên Ciwan. Yanî ji xwe em ê soza xwe nih jî bikin. Yanî bi xeta tekoşîna Şehîd Zîlan em ê israr bikin û em ê her sal her sal em ê Şehîd Zîlan Ji xwe Şehîd Zîlan nayê ji bîr kirin, her tim wê di dil bi û eqilê me de bi, bes her tim ew ê tekoşîna wê em ê nih bikin. Yanî nefşê me ê jinê ciwan ê nih em ê fikr û fikr û felsefa Rêbertî û fikra Şehîd Zîlan a azadbûnê em ê bi rê bixînin. Gelê me yê biromet, hemû kesê li vir hazir û amade, em xêrhatina we dikin, em ji we dibêjin hûn ser sera û ser çava hatine. Yek ji van jinên berxwedêr, jinên tekoşer Şehîda Zîlan bû. Şehîda Zîlan a ku ev 30 sal canê xwe feda kir. Ji xwe em dibêjin Şehîda Zîlan her gav û her kêliyê di dilê me de ye û her dem wê pêşeng be ji me re. Careke din em ji we dibêjin ji xwe ev festîvala han Yekîtiya Jinên Ciwan pêv rabûne yanî darxistine. Di şexsa Şehîd Zîlan di riya tekoşînê û heqîqeta xwe têk pir kûr kir, ji xwe çalakiya fîdaî pêk anî, di hezkirina Rêbertî û di li felsefa wî ji xwe Şehîd Zîlan bû mînakek me azatî wek jinek azad, wek xwedawendek ji me wek jinên ciwan bû. Ji xwe 1996 a de Şehîd Zîlan çalakiya xwe pêk anî li Dêrsimê. Ji xwe wek Rêbertî dibêje Şehîd Zîlan manifestoyî wek xwedawendekî ji me re yî. Yanî di riya azatiyê meşiya. Ji bo hedef û armancê Şehîd Zîlan ji bo dijminê me, dijminê hov, ji bo çavî wî bê şikandin ev çalakiya a fîdayî çêkir. Ji xwe niha ana wek Yekîtiya Jinên Ciwan em ê bi şobedarê Şehîd Zîlan ji xwe em ê di xeta tekoşîna wê em ê soza xwe nih bikin û em ê di riya wê fikir û felsefa Rêber Apo fikir û Şehîd Zîlan fikra wê azad em ê bi rê bikin. Ji xwe em ê her tim wê israr bikin ti carî em Şehîd Zîlan ji bîr nakin û spasiya hevala dikin. Ji xwe niha hûn û tî hersî tîmê hazir ji bo beramberî hev wê bilîzin. Tîma Rohlat û tîma Peyman wê beramberî hev bilîzin. Tîma ji bo tîma Basketbolê, tîma Rayn ya Dirbêsiyê û tîma Gela Spî ya Qamişlo wê beramberî hev bilîzin. Tîma Hêza û Kilarî Hindirîn û tîma Berxwedan wê beramberî hev bilîzin. Hersî tîm hazir û amade ne ji bo bernamê. Navê min Aya Sîrac Huseyînê ye, ji bajarê Qamişlo, temenê min 19 salî ye. Îro em hatine li vê derê ji bo bîranîna Şehîd Zîlan bi tîma Keretê ez û hevalê xwe ji bo em erdekî pêşkêş bikin. Ji xwe em vê rojê rojekî pir girîng û pîroz dibînin ji bo me jî û ji bo gel. Ev bû heşt salê min ez keretê dileyzim. Yanî temenê min biçûk bû ez keretê dileyztim. Keretê ji destpêkê ve wilo wekî bêjin. Hezkirineke me çûkaniyê de hebû yanî zarokantiya min de me hiş keretê dikir. Ne ez tenê yanî malbat şekil am dixwest yanî em derbasî vî vê werzîşa han bibin. Keretê ne ji bo tenê em hem xwe biparêzin, ji bo em wekî bêjin em civaka xwe biparêzin. Ji xwe bi taybet berê digotin keretê ji jinan re çênabe. Lê niha me em bêjin vî sînor me ev sînorê han şikand. Ji ber vê yekê yanî wekî bêjin yanî tiştekî gelkî baş bû. Ji min re jî ji bo civakê, ji bo malbata min, ji bo hevalên min yanî hem em bûne ji wan re em yên destpêkê bûn dema ku em hatin keretê yanî bêjin em 4-5 keçik keretê dileyîstin û maşallah yanî hat werê hejmara me zêne em zêdeyî 50 keçikî keretê dileyîzin. Her sal dema ku dibe bîranîna wê em tên vê derê û erd pêşkêş dikin. Ez dixwazim ji bo hezkiriyên keretê hem serkeftî bin di warê keretê de bê, di warê her hem werzîşên din yanî ne tenê keretê û her wiha yanî ez dibim yanî ev lîstika hanê ne tenê bibe lîstikeke ku di kantona Cizîrê tenê de yanî bibe lîstikeke ku li ser em bêjin ser cîhanê bi tevayî karîbin bileyzin. Navê min Şêrîn Meîş e, ez Dirbêsiyê tîma basketbol Ferîqê Rayn dilîzim. Îro ji bo bîranîna şehadeta Şehîd Zîlan em li vê de kom bûne, em xwe perwerde dikin ji bo em bilîzin îro. Ev îsal dibe sê salê me ez vê lîstikê dilîzim. Kêfa min gelekî jêr dihat. Ewelî yanî digotin çilo keç û basketbol bilîze. Gişa me refid dikir tedî. Me ehlê me pişta min girtin. Min dî keçik diçûn ez jî çûm ku ez ê jî bilîzim. Ez bêjim bera fedî nekin û guh wan peyvê wan nedin bera qe bên vî hacizî bişkînin û bên bilîzin. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Navê min Yasmîn Mihemed Çemdîn e, malîdê min 2010 e, ez ji Qamişlo me. Ez hatim lîska hevalê xwe bibînim, Ferîqa Peyman û Ferîqa Ruhlat. Ez dilîzim û hîwayet yanî Ey ey şexis kar vê le vê lîskê bilîze. Hiwayet xelas meselen hiwayet ka însan ke ile bilîze. Leno gelek tişta ji min re hat mîsal bîska din ku keçik yanî nexweş in û tu pê bilîze çima nikare. Yanî xelas hiwayeta te yanî ne tu bi dû tişta xelkê xelas nabe ile tu vê tu pêş keve tu gor dilê xwe hare tişta xelkê tişkî bi ser naxe. Ez bim leba muntexeb ez gelekî. Pê yanî ez wilo baştir bibim û yanî çi keçika hebe meselen hişto pê dike ey ey hîwayet bi bira dilê xwe dinehêle. Bira derkeve bilîze heyata xwe bibîne merê mieqed bî jî gelekî nexweş e. Bira derkeve.